Niha jî digihêjim beşê gotinê pêşiya bînerên hêja. Îro me gotinekî nû hilbijartiya. Ew bi xwe em çi jêr dibêjin? Em bên bira biraye lê bazar xuya ye. Lê çi hatiye nivîsandin dibêje bira biraye û hesab li dera heye. Çi gotine û çi mane jê re hatiye gotin û çima bav û kalên me ev gotin gotine. Ez ê nabêjim yanî tenê ez ji cem xwe şîrove nakim bê wan çi gotiye ez ê bibêjim. Dibêje di bazirganiyê de bazar divê heqî tê de hebe. Çi bira dibe û çi mirovên din be. Bira be jî dibê mafê keda xwe bi erzanî mirov nede kesekî lê biratî jî li aliyekî divê bê parastin. Çima ev gotin e? Mînak dema bira tiştekî ji bira dixwaze dibêje erê zê bidim, erê tu birayê min e lê bazar jî xuya ye û dive ku yanî heqê xwe ji kesekî re nehêle an jî çiqas birê te be jî dive ku tu biratiya xwe jî biparêze û li hêlekê jî divê tu keda xwe bi erzanî nede kesekî. Belkî tu car carna bide jî lê xwedî li wê keda xwe derdikevin. Loma ev gotin hatiye gotin û xwestina bi gotina bira bira ye û bazar xuya ye manê bidim vê gotina han. Îro me ev gotin hilbijartibû, hêvî dikim bi dilê we be û we jî sûd jê girtibû û belkî hûn jî şîroveyekî din didênê.